Heftaya borî artêşa Tirkiye asta êrişên xwe yên dijî Hêzên Sûriya Demokratîk li Bakur û Rojhilatê Sûriyê zêde kir. Lê vê carê ji bilî êrişên asmanî û bombebarankirinê, êrişên firokên bê pîlot, dron jî bi awayekî berfireh ji aliyê Tirkiye ve hate bikaranîn. Hejmarek ji fermandarên Hesed û Yekîneyên Parastina Gel YPG biriya çend êrişên dronan hatin armançkirin. Hinek ji van êrîşan lê deverên nakokiya heyî di navbera Hesed û artêşa Tirkiye û mîlîşiyayên Sûrî yên ser bi Enqerê ve hatin kirin. Çend êrîşên din jî li deverên wekî Qamişlo pêk hatin. Hesed dibêje fermandarên ku di van êrîşan de hatine kuştin roleke girîng di şerê dijî terorîstên Daişê de lîstibûn. Lê divê demê dawî de bê evî drone êdî têne bikaranîn asteke fereh xwasar ke berê hinek cara de hinek noxte hedef hatine girtin wek helincê ji xaneke çalakvanên jin hatibûne hedef girtin. Divê demê dawî de hinek erebeyên leşgerî, noxteyên leşgerî hinek hatine kirin, hem cihê sivîl jî hatine topakirin, hinek erebî sivîl jî hatine hedef girtin wê rojê li Kobanî ev bûyer derkete pêş. Bi spor dibêjin, eşkereye ku Tirkiye bi plan asta êrişên xwe li deverê zêde dike. Xoyaya ku Tirkiye Sûdê ji wê yekê werdigire ku Amerîka mijûlî rewşa li Efganistanê ye. Lewra ew hewl dide êrişên xwe li Sûriye û Bakurê Iraqê zêde bike. Derbarê van êrîşan dengê Amerîka peywendî li gel Wezareta Derveya Tirkiye kir lê tu bersiv wernegirt. Lêbelê, Wezareta Berevaniya Tirkiye li ser hesaba xwe ya Twitterê çend caran ragihand ku artêşa wê fermandarên YPG kiriye armanc. Deverên wekî Tiltemir û Zirganê dikevin jêr rêkeftinên agirbestê di navbera her du aliyan de ku piştî dagirkirina Tirkiye bo serêkaniyê û girê spî hatibûn imzekirin. Hesede, bang li garantorên navneteweyî wekû Rûsya û Amerîka dike ku zextê li Tirkiye bikin da ku rêzê li van rêkeftinan bigire. Di daxuyaniyekê de ji bo dengê Amerîkayê, berdevkekî Wezareta Derveya Amerîka got ku ew pir xembarin derbarê raportên ser zêdebûna çalakiya leşkerî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Wezareta Derve got, Amerîka piştgiriya parastina agirbesta heyî dike û bang li hemû aliyan dike ku asta şer kêm bikin. Di çarçoveya Rojhilata Navîn de, pisporên wekû Fransman dibêjin, bikaranîna dronan êdî şêweyeke nû ji şêweyên şer e. Ez bawer dikim sîstema çekên dron ji bo rewşa Rojhilata Navîn bikêr tê. Ji ber ku tu dikarî wan li wan deveran bikarbînî ewên ku nakokî lê heye. An jî desthilat lê tune ye. Tu dikarî dronan li wir bifrînî, êrişên xelkî bikî û biçe. Bê ku tu firokevanên xwe bêxî jêr me tirsiyê. Wexta ku tu şaşiyekê bikey jî, tu dikarî wê tê xîstûyê kesekî din. Fransman her wiha dide zanîn ku êrişên dronan yên Tirkiye dijî Hesed, bandorê li şerê dijî Daişê dike. Kampenya Tirkiya dronan û helwesta bi giştî pêçewaneyî têgeha kampenya dijî Daişê ye. Ji ber ku Hêzên Sûriya Demokrat ku Amerîka piştgiriya wan dike, şerê Daişê li Sûriyê dikin. Tirkiye jî aramiya deverê bi êrişên dijî Hesedê têk dibe. Ev yek jî bêmebest yan jî bimebest alîkariya şaneyên Daişê dike. Di nameyekê de bo Wezîrê Derveyê Amerîka Antony Blinken, 27 endamên Kongresê vê mehê daxwaz ji hikûmeta Amerîkî kir ku bikaranîna Tirkiye ya dronan vekolîn bike. Di nameyê de hate gotin ku Tirkiye dron lê dijî hêzên Kurdan li Sûriyê bikar aniye her wiha li hinek deverên din yên cîhanê wekû Lîbyayê. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.